Xweşk û birayê hêja, mêvanên qedir û biha. Bi rastî weke kê Zibêr jî got, gelek kesayetî xwedî ked, xwedî berhem ê ki zehmetî di jiyana xwe de dîtin lê koça dawî kirin lê kesek di jiyana wan de wekû silaveke bi germî û deflikenî li wan nekir. Ji min gotin li Qamişlo dîlbera te mest û gêj e. Li serê şalê dîlberê yek şîretê kes nabêje. Ji min gotin li Qamişlo dîlbera te mest û gêj e. Li serê şalê dîlberê yek şîretê kes nabêje. Gotin bûke lê biçûk e, çîroka wê pir dirêj e. Îroj hatî destnîşankirin bo xelatekê bo min. Xelat jî di ana di demeke ne ji mêj ve hatin diyarkirin û ev jî kareke pîroz e. Li gora em zanin gelek kesayetî, rewşenbîr, siyasetmedar, hunermend, nivîskar, helbestvan weça xwe dikirin lê karekî wilo di saxbûna xwe de nedîtin. Wek rêzgirtin. Mixabin piştî bi sala bûne bîranîna wa çêdibin yan xelat bi navê wa çêdibin. Ev ez karim bêjim kareke pîroz e û dema ku ev pêşniyar hatî kirin ji navbendên menî xwecehî ê bi eneke sêvgirêdayî hat bijirandin ji bo xelat ez bêm xelatkirin vê rojê de. Ev xelat bo me wekû nîşaneke taceke zêrîn li ser serê min ji ber ji ber dema mirov tê xelatkirin di saxbûna xwe dide ew hebûna mirov e. Ew hebûna merov xwe dihese ku merov heye. Ew kar û xebateke ku merov kiribe her miroveke gora xwe, gora îmkaniyatê xwe kar kar û xebatê bike. Dêmek tiştekî ji me hatibû me karîbû bikira. Dij mesalê berhemên hunerî berdin lê helwest jî ew cihê xwe digirin ez bawer im merov nikare di demeke kurt de behsa helwestê xwe û serpêhatiyê xwe bike. Lê me jî çi li welat be çi li derveyî welat me el ew helwest me dan miqabilî beramberî ew kiryarê dihatin di her çar parçeyê Kurdistanê de û miletê me taybet miletê Rojavayê Kurdistanê. Xweş im ez di evîna te de dil bûye bîhov Pîr û kal im ez dinalim por spî bûye gul. Amûda çavreşa gulistana esmera.